Tabî pêşangeha a Erbîlê navdewletî, Hewlêrê navdewletî girîngiya xwe gelekî pir e. Berî vê bi du sala ji ber ku korona çêbû der bû venebû pêşeng. Bes piştî du sala pêşeng vebû. Bi rastî jî yanî gelekî kêfxweş in em hatine vi derê. Girîngiya pêşeng pêşengeha navdewletî a pirtûka zanê gelekî girîng e ji bo rewşenbîran, ji bo xwendevanan. Yanî me pir ji bîr kirî em bixwînin. Yanî vê cihazê di mobayl û der vir de derketine yanî pir alem sebrê xwe netê li ber kitaba, ber pirtûka. Vêca ev pirtûk ana her sal vedibê, ew her çend sal vedibê, ji vir de sal sal vebê. Yanê ji ber ku ku xwendevanê di me, xwendekarê di me karibin bixwînin. Yanê a dostê tewrê hêja ji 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 mirov re pirtûk e. Ji berê de dibêjin dostê tewrê hêja ji mirov re pirtûk e, gerek e em bixwînin. Em wextê xwe li arê nedin. Bi mobayl û der tiştî hana ew sûde jê tê tune ye. Bes sûde di ku de heye? Di pirtûkê de. Pirtûk dimîne di bîrê însan de, di di bîrewariyê însan de dimîne, mirova de dimîne. Em ji ber vê em hatine vi derê em ê tiştkî xwe jî em ê ava bikin, tiştkî xwe pirtûkna em ê bikirin. Em niha zû hatine. Em ê pirtûkna bikirin û em hêvî ne serkeftin ji miletê me re. Yani xasten ji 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 Kurdê di me Rojava re Kurdistana Sûriyê ez dixwazim hemî kes rewşenbîrê di me werin yani pêşeng werin sê çar roj mane bes bila bi bila bila bi zor werin yani ji ber ku ev derfet e ji ji rewşenbîra re.